Ji gundê Beyandûr ya girêdayî bajarê Terbespiyê çax û demên we xweş bin temaşevanên me bi xelekeke nû bi mijareke nû ji bernama Hêvî Silafên Germ. Mijara xeleka me jî naskirina jiyana dayikên me di nava gund de çawa derbas bê, her wiha êşa dayikên me, zehmetiyên ku dayikên me bi jiyana xwe re derbas kirin çi ne, em ê bi hev re guhdar kin temaşevanên me. Ji niha de demeke geleke xweş ji we re hêvî dikim. Bi me re bin temaşevanên me. Yadê dem baş bo te. Te jî deng baş keçika min ji bo te jî. Tu çawa yî tu baş î? Xwedê elhemdullah saxiya wela. Hûn baş bin em baş in tu sax bî la. Sax bî. Ya dem te nas bikin navê te bi xêr. Navê min Cemîla Emîn Kendî. Belê. Tu ji gundî yadê? Ez buka gund im. Belê. Ev çend salê te? Xwedê law ez emrê min ketiye 15 li vir im heta wekene. Ha yani tu 15 salî tu 15 salî zewcî me sat me vêdî. Yani tu ne biçûçik bûyî divê. Yê Xwedê em biçûk bû ne biçûk bû yê xwedî wilo bû la. Yê xwedî wilo bû. Belê wah biçûk bû lê wî xwedî wilo bû. Yani tu wilo bi temen biçûç 15 salî tu zewicî tu ekî te gelek zehmetî dîtiye. Gelo te çawa karîbû rajê mesuliyetê? Xwedê la wek gotî zehmetî me dît û zarokê hûr bûn, feqîrî bû, te'b bû, çêlek bûn, pûş bû. Şixulê berê tu zanî bê çilo bû, zehmetiya berê çilo bû. Û Xwedê heta weke îro jî me qeda weke îro lê bi Xwedê ez dibêjim dê ew wext jî xweştir ji niha bû. Wextê niha hemû kul û xem û qehr e. Tefkîrê pê ve nema heye. Erê wela. Yani tu dibêjê wê demê kar bû û wê demê tefkîr e. Erê wela wê demê kar bû. Xwedê tu çi karê hebe me dikir. Belê ya di nerîna te de çima daîmen meselen jin wilo diwestê hem mesuliyet ji bo wê ye. Tu bikû nekê dayîka rast e dayîka û her tişt. Kebaniya yekê kebaniya malê û zarokin û hûrin û vir de yekê bazê vekê vir de bazê tu kê nekê te hebe. Gelê tê bîra te tu çawa 15 salî meselen tu zewicî û te te zarok anîn. Çilo tê bîra me çilo nayê bîra me. Erê wela tê bîra me la. Çilo nayê bîra me. Ya de gelo nerîna te negirtin meselen dema tu zewicî yanî nerîna. Belê Xwedê ew gotî nema nema dayik ne wadê ku wî xwedî wilo bû. Kesî ew anî ray me xwedê me gotba no yê gotba no. Ê me nego no em zarok û cihil me şikû zanî me dey nekir. Rastî erê wela. Ê erê ji ber ku hûn zarok bûn û we nizanîbû. Belê wela zarok. Divê hinekî te şîret bikin ne wilo? Belê belê wela. Xwedê însan ku baqil bî ti careke çî xwe bi zarokîtî nadî. Gelek emrê wê 22 sal, 3 sal, 25 sal gerek bidî. Zarok qasir de gerek yek nedî. Tu bikê nekê bi xwedê ew zarok çilo bê diezibê. Çi bi zaroka bê diezibê, çi bi mêr ve bê diezibê, çi bi malê ve bê diezibê, çi bi şixul ve bê diezibê û zaroyê. Tu bikê nekê te ezab heye. Herî wela. Edê hevjînê te alîkariyê bi te dikir? Wela feqîr ew jî hetê ve çola bû dişixulî. Yani ew çolê bûn û tu li mal bûyî û zarok û. Erê wela ew çolê bû ez li mal bûm. Xwedê belkî sal çû di heyva li mal de nedima. Ew çola û devera şixula bû em jî li mal me karê mal dikin. Karê xwe yê mal me dikin. Em neçûne devera şixul wela lê me karê xwe yê mal dikin. Zarokê xwe me xwedî dikin, me mala xwe dihilanî didanî, me çêlekê xwe xwedî dikirin. Karê me di mal de ev bû. Belê yadê tu dibêjî jiyana dayikên me ê gund jiyaneke xweş e wele jiyaneke zehmet e û zilm e. Belê Xwedê tu bikê nekê zehmet e şixul lê ser gotê xwe têk mala xwe de mebsût bê newlo û yek tadil yekî nebê şixul ber çavê yekî xuya nake. Çiqa te'b jî bê xuya nake. Erê wele. Ez dixwazim vê pirsê ji te bikim. Dema te zarokê xwe xwedî kir zehmetiya ku yek zarok bê û zaroka bînê û mezin kê em dixwazin vê jî ji te guhdar bikin. Xwedê xwedê yek zarok bê û zaroka mezin kê jî zehmet e. A û lê hingî jî. Alîkarî nebû ya dê? Na wala alîkarî nebû her ez bûm la. Alîkarî me di paçik desta tiştin. Piştî desta bû xesala evê destayê dî de digerandin ew bû. Bîr bûn me teneka avtanî û piştre bîr koland me dînê me di berdanê de. Xwedê carna hewş û xaniyê axî bû me lapik dikir destê xwe de ew hewş û xanî me bi lapika dişişt. Zehmetî hebû wilo jî me zarokê xwe xwedî dikir. Xwedê me nediştin bêş li we deynê. Erê wela siba dirav me têlek cilkê spî diştin me ser têla diraxist. Aha zehmetî dikê nekê hebû. Lê ew gotî me cêhil bû me şixul me bi xwe jî nedihisa. Belê. Erê wela. Lê tu dibêje yanî şaş e ku keç. Şaş e. Em dibêjin me te şaş e. Wextê çûçkayî mêr bikê gelkî şaş e. A emrê diçê bi teqûreqê û bi teebê û bi zaroka ve tu bi kêm nekê tiştekî ji me xwe fêm nakê. Ê piştî min nav salan çûm û mezin bû min ho çûyî de ket. Herî wala min tiştekî ji xwe fêm Îro nakê. tu çi dibêjî kesên ku ku zarokê xwe bi temen biçûçik didin mêr? Xwedê tişt dibînim ez dibêjim temîn bêjim jina be kes zarokê xwe biçûçikayî nedî. Kê me emrê 20 bê, 22 sal bê, 23 sal bê, 25 sal bê bidê. Ne got 15 salî bidê, 16 salî bidê, 17 salî bidê bi Xwedê zaro ne. Belê. Şaş e jî. Şaşitiya her şaşitiya. Xwedê zehmetî haya û teeb haya û dibê çi wilo mihore çê dibê. Belê. Dibê çi mihore çê dibê. Belê. Erê wala êve ce xwedê ketî divê yek mecbûre jî bihemlênê. Rast. Çi feqîr bê, çi re gotî teeb bê, çi bê dê tu bihemlênê. Belê. A dê bihemlênê şoxlê xwe de. Berê jî hemû wilo bûn rast e. Ha berê hemû wilo me. Şimdi berê seê wilo bûn. Belê. Ya dê gelek spas. Em kêfxweş bûn me te nas kir. Sax bê qurbanê hûn ser çava hatên û ser serê min hatên û kêfxweş bûn ji we nas kir Sax bê. û miqabela me re kir û ser çavê min hatin ya Oy dê. sax bê Saeta ya we dê. tev de xweş. Gelek spas. Ser çava dê helo Sax sax. Dem baş bo te. Tu çawa yî tu baş î? Em te nas bikin. Ez Diya Diyar im, Yasmîn im. Hevjina Şehîd Xalid im. Ji gundê Beyan dûr im. Ser sera ser çava. Ji xwe te got ez hevjînekî şehîd im. Îro em dixwazin hindek jiyana te ji te guhdar kin. Zehmetiyê got te kişandî. Ev bûyera dema got te bihîstin û hevjînê te şehîd ketiye. Gelo tu çawa mesen te hêz daye zarokê xwe, tu çawa hêza xwe her bêhtir xurttir kir. Em dixwazin hindek Jiyana te ji te guhdar bikin. Jiyana me bi rastî wextê gava sax bû. Tu bi kênekê jiyaneke gelekî xweş bû. Em ser hicêkirinê gihane hevdu. Hicêkirina çar sal e û bi rastî heyata me gelekî xweş bû. Ew jî yanî ji me re mesele çi mesele ne nûke mesele bes hevjin bû. Heval bû. Nisbet ji min re hevalê min bû. Dê û bavê min ne li vir bûn. Yanî gava dibû ştexalî digot bavê te me diya te me. Yanî ti carî ino nefikire nebê ino ez tenê li vî re xîme. Yanî gava em ştexaliyê tanîne bîra xwe ew ştexaliyê nakê ji min re hêzek bûn. Yanî îro îro de min ev ştexalî gote hevalê xwe. Min got em çine derekê wextê min dibêjin em hevjineke şehîdekî ne. Yanî tu di meyzênê alem, zilam, jin, zarok tu kî di meyzênê yanî bejna xwe ji yekî re ditewêne. Ev tenê yanî hêzeke ji rastî ji me re. Yanî ev ku em dibê meselen meselen dora te hevjin ew na meselen dibê wî wela wa meselen jinbiyek e. Ev ştexalîke nexweş e. Bes got çê cihekî bes wilo piçkî tefkîr dibê hevjina şehîdekî bi rastî gelekî ev. Yanî em dibêjin meselen ferqa me dibêje ferqa zihniyetê. Ferqa zihniyetê jê heye. Rast e. Yanî dema berê meselen dibê Digotine jineke ku zilamê ne wefat bû ba digot ew jin biyeke. Ê niha meselen me dibînin dibê dibê hevjina şehîdekî ye. Yanî bi rastî ev ev tenê ev gotin ji me re gelekî ye. Belê îro te çiqa te te çawa karîbû hêz bidê zarokê xwe tu îro tu dêyî weke dê weke bav. Ez weke dêyekî me ez weke bavekî me jî. Ştexalem ya ewel û talî. Ez bêjim çilo bavê we xwîn daye vê vî welatî divê hûn ser riyayî bimeşin. Yanî gava bê ştexalîk yanî ez bêjim wextê ez bêjim a bavê we weke bêjê xet ehmer di pêşiya we çê dibê. Ez bê yanî çi xe yanî çi ştek çê dibê ez bêjim bavê we. Ji xwe bavê we girêdayî welat e, girêdayî ax e, her tiştê bîra we. Wextê xwîna xwe da cibarî ew yanî ew zarokê min jî wextê bavê we tê bîra we nake cibarî hêzek ji wan jî çê dibe. Ew jî bi qewatekê dihisin, ew jî dibêjin em ê ser şopa bavê xwe mênin. Rast e. Gelek spas ji bo gotinê te û nerxandinê te. Ser çavan, sax bê, hello Sax bê, gelek spas. Sax bê. Dadê tu çawa yî? Oy sax bî Xwedê emrê dirêj bidê we tev de Xwedê tifaqa we mezin kê Oy tu sax bî yadê. İnşallah. Yadê em te nas bikin navê te bi xêr. Navê min Enûd e. Ser serê min ser çavê min yadê. Sax bî keçam sax bî. Yadê em jî ji qenata stêrk in. Îro em hatine mêvanê we. Ehla û sehla Em ser çavan oy bê. sax bê ser û çav Xwedê neyêşin. muînê we bê. Oy Xwedê sax bê. derwere bê le û Xwedê vê zilmê ser we hilênî. Amîn sax bê yadê. Xwedê heye keçam. Sax bê. İnşallah. Yadê em dixwazin hindek ser jiyana xwe ji me re biştexilê. Xwedê bala ma ez ê çi bêjim em jî mezin bûne em nema zanin hişê me nemaya. Xwedê hema Rebê alemê hê em mane. Hê em mane elhemdillah. Hê em kêrî xwe tên mêşka xwe dikîn. Em ji xwedayê xwe bitirsin keça mirin li dû me ya tiştê çû me tadarî xwar me feqîrî xwar me zarokê xwe wela bi hêsirê çava xwedî kirin. Heta kurkê min î mezin heva diya xal zanî heta çû wela sefê niha bû çû Şamê ve derket ji feqîrî. Dê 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 heta piçikî elhemdullah Xwedê qedand. Ê piştî elhemdullah Xwedê qedand elhemdullah em ketine ferehiyê elhemdullah elhemdullah. Ê bêje keça mamê çi zilmîtiya li me kir bel cem Xwedê bî. Ne li cem Ebda bî. Yanî hevjînê te zilim kir. Walla zilamê min zilm bû. Û aqlî wilo bû. Yadê ji kîjan alî? Ê bi Xwedê ji kî alî be, bi Xwedê wilo cerrayî nexweş bû, bi Xwedê ji diya wî re nexweş bû, bi Xwedê ji birayê wî re, ji hemû wan re nexweş bû. Bes ez û wana weke gotîm lê lê cerrayî wilo aqilê ya tê wî wilo bûn. Diya wî digot got aqilê wî wilo ye ma em çi bikin ez ê me jî ê me jî bêje law zarok çêbûn. Emrê me jî nebû, bi Xwedê min nizanîbû ka beyan dûr kû dira. Em zarok bûn. Em ji ku zanî xwelî serê me bê weke niha ji ku em şehreza bûn. Em ê li vê cemê dixwazine vir û vir û vir bi Xwedê em çûn em çûn weke gotî pambuwa em çûne çola me li ber tipika em dirûniştin me cilkê xwe dişiştin me av milê xwe dikişa me hema hema bi nan tenûra me halê me çi bû niha xelqa riqiya keça diya niha weka şixul xelqa riqî Xelkê di hemû tişt ketiye ve weka çiyê Xwedê qedandiye. Ê vêca heta dê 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 me feqîrî bûart heta tibê bas. Û elhemdulillah elhemdulillah înşallah kaça got el ser zêra el ser kursiyê zêr rûnim înşallah Xwedê min hûn qutir nekê. Em di halê xwe de bin. Ew ew feqîrî ji bîra min naçê. Ez bêjime te welleh welleh zarokê min wilo bûn. Weke gotî hingî tişt pênc wereqe bûn, pênc wereqê berî. Bedilkî li ba zaroka hesret bû. Em ê piçik şekala lastîkî kine kê wa de sal bi heta salê. Ê me em ê çi kin? Û em çola bûn. Belê ya dê rast e tiştê te gotî ji xwe êş nayê ji bîr kirin. Erê Lê te jî kedek da te jî wa heta ji te hat te ji te kar kiriye ji bo zarokê xwe. Wallah min kar dikir wallahî me nîsk digirtin ez bi wa re çûme nîska bi xwedê me pûş dikişa bi xwedê min çûne me çûnî bê mane çola me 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 jî şixul dikir. Gotibê em rûnişî bi xwedê min çûne bi heta baxçe digirtin Rojê tenekek ba tenekek bacan û wî 25 wereqa dine ma. Ê me heta xwe pê diqedand ma em ê çi kin? Keça em diğeyidîn walla em xeyidîn heta tibê bas diya xelk bavê me jî feqîr bû ne weka Kes nebû pişta we bigirê. Kes nebû. Kê pişta me kirî? Ez bêjime te birakê min jî biçûçik bûn. Haniha birayê min û keça min hevalê hev in. Di hesab cem te. Ha. Ê bêje Xwedê qedand keça ma çû. Kulê wî gelek in oo nayêne gotin. Belê. Çû. Heta niha sax e. Niha miriya bi deh sal. Bê ev deh sal ji xwe re jiyanek xweş. Ev deh sala elhamdulillah. Xwedê û me ne em jî mirin. Belkî ez nekime derê an haz bimirim. Hema gunhiya ne kebê ez kura min hov da. Walla înşallah neqeba me û Xwedê weke gotî çika. Bêjim Xwedê nûka elhamdulillah em ketine xweşiyê. Zarokê min nûka ji xwe re şixulîn, mezin bûn, jin ji xwe re anîn, malkê wa çêbûn, xankê wa çêbûn. Xwedê a diya xal zanê bêje mala min î kevn niha li vê dirê ya. Ya çima her serê înekê got mal înkê du ez tê me xaniyê xwe divê sefra min nayê. Got ne li xaniyê xwe min sebra min nayê. Yadê ez dixwazim vê pirsê jî ji te bikim. Pişê te hefqa zor û zehmetî te zarokê xwe mezin kirin dema wilo zarokê te tên derdora te çiqat kêfxweş î. Tu wê te'bê ji bîr nakî. Wellahî zarokê min gelkî qenc in. Belê. Qedrê min gelkî digirin û wek xwe bi kêfa min gelkî tê keçikê min, kurkê min bûne bi jin, bûne bi zarok ji xwe kêfa min tê. Serê we sax bê Xwedê qedand keça dinya vala ye û Xwedê ji we tev derecî çêkê û Xwedê vê xezebê ji dinyayê hilênî û xelk bi mirtah bibê li malkê xwe her keskî. Mamo çilokê. Ya ya dê şîretek weke te dayikek te tu mezin bûyî wilo em dixwazin şîretek tu ji me re bêjî weke keçikê te. Ê ma keça ma ez ê şîreta çi bêjim weke gotî welleh em duakar in. Em dua dikîn em ji we Tev dere em vê Xwedê muînê wa bê. Xwedê Teala piştî vaqa şeydê delalî çûn Xwedê Teala xêreka mezin bikê. Xwedê Teala wa neheyrênê. Wey welleh em ser cilkan mêjê em dua dikin. Wey tu sabê ya dê. Xwedê êm ez rastî dibêjim. Ema weke yê gotî ketiye weke yê gotî ketiye xweşiyê de. Ketiye xweşiyê bûye nexweşî jî keça. Xwedê bûye nexweşî jî. Kesa peritiya gorebî ê bê zilmî tê dikê Xwedê ser wa nedomênê keça. Ma min ho bê çikê. Belê. Wey tu sax bê. Her hebê. Wey ser ser çavê min ser serê min keça hûn Ser û çav nêşin. Xwedê emrê we dirêj kê Xwedê Teala merteba we mezin bikê. Sax bê yadê. İnşallah ev dinya wilo wê berxika min ê. Yadê dem baş bo te. Dem baş heval. Tu çawa yî tu baş î? Sax bê hûn çawa ne? Wey spas dikim. Em te nas bikin navê te? Navê min Menîfa Seîd Cuma ye. Ez Lijna Edaleta Jin li vê dê Kongrasta de kar dikim. Cihê xwe yê xwe tê de digirim û ez jî dayika di şehîda me. Belê ser serê em ser çavê. Ji xwe te got em kar dikin. Karê we di nava gund de ye wela weke sazî tenê hûn kar dikin? Em îro li Lijna Edaleta Jin weke dibê xeta sinceqê ye. Yanî weke dibê em xeta sinceqê em vê de îdare dikin. Em ser qedayê jin disekinin. Tundî weke gotî em dijin bi erebî di erdil mera zewac qasîrat teaddud zewcat ev na serva em tişta disekinin û em hemberî vî karî disekinin rastî û karekî meselen zewac qasîrat û erdil mera Belê tu dibêjî zewaca bi temen piçûk a temen piçûk a û tundiya li ser jinê a û jinê ku bêne ser yanî jinekê jî bêne ser jina xwe em vî tiştî qebûl nakin rastî. Belê yadê ji xwe te got tu weke jinekî tu çawa dikarî Di van mijara de tu mafê jinê bi dest bixî. Ji ber ku îro ez jin im ez dixwazim weke çilo mafê xwe mafê min hebe berê me mafê xêrî min jî hebe. Ez ez nabînim ino ez jineka kêm yeke dî were ser min ya ema ez bibînim ez zilmek li min bibe ez qebûl bikim ya ema ez keça xwe bi temenekî biçûk bidim bikeve bin zilma mêrekî de. Rast e. Ya dê lê gelek kesên wilo derbas bûne yanî. Ekîd e û gelek jî weke dibêjin temenê wê didin. Yanî jina keçika biçûk ku didê gelek gelek nexweşî gelek meşakil çêdibin heta têne berdanê ji ber ku jineka hê dinya qet jin nas nekiriye û hê jî ji bin çi li bijme te yanî hê waî nebûye rehşit nebûye cihê de dikeve bin çika zilam de te'dê dixwe zilmê dixwe nema dihemilênê xwe têne berdanê. Yanî bîkûn ya zarokeke ya eme tişkî jî dî jî ke psîkolojiya jinê jî hê nekemiliya. Yanî gelek nexweşî pêr çêdibin. Gelek nexweşiya pêr çêdike. Ev jî yanî qebûl nabê rastî. Ke ilmiyen ke weke dibê ke dîrasiya jinê psîkolojiya jinê hê nekemiliya. Em vî çî qebûl nakin. Û jin jî dema ser xwe qebûl dike yanî xwe dike xwe dike çi li bime te qewqeekê de qewqeek yanî îno bes me jin. Dê biborîne min gotine te xwe dike ez bêjim jinek nîne ku bixwazî bê ev bizewcê hê ew biçûçik ew zilmê lê were ez bêjim yekûn mecbûr e. Ew îcbarî lê dikin. Heval hê ji adat û teqalîdê me hinek hê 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 yanî hê tesîra we heye. Em nabêjine te em em nabêjine jin kamê weke dibê giştî bin giştî azadî bin. Em nabê giştî jî bin seyte bin te'dê de ne. Na em karin bêjine te nisbek ji 50 sedî yanî ew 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 asta derbas kirine. Bes hê ji adat û teqalîdê me hene Hê jî ino jin çima emrê go bû 15 sal 16 sal wela wê anis bimênê bin va gotina re keçikê didin. Bin va gotinê ino wela keçik wê anis bimênê lazima keçik mêrê lazima cem mêrekî bê ji bo bisitirê ya jin dilekî deîf e ew bi xwe xelet e. Ev qatiş gotin xelet e. Va ez yek jê di emrekî de 19 de zewicî hê jî min dît ez biçûk im. Hê jî min dît ez niha jî heta niha jî ez difikirim ez dibêjim yanî 19 sal çi ye me emrê xwe me me kire bin Qewqeakê de bi anîna zaroka û ştina firaxa û metbexê û me tişek ji heyata xwe fêm nekir. Bileks û nefs li wext jî ez dîsa ez memnûn ji xwedî ehlê xwe teban ehlê min êgo ez xwedî kirim û azadîk dabûne me ez ji not û çare ve ji herekê nas dikim ji xwe ji şeştê û çare ve ez herekê nas dikim. Yanî ez weke dibêjê heva dê û bavê me huriyeta me dabûne me em derdiketin em mitefetih Ji ber ku vê fikrê nas kiribûn ya em dê gelek mitefetih kes bûn e. me hij Hij fikir di yanî çilo bîr me ta em azadîk dabûne me me zanîbû çilo yê azadî mistiqlal bikin. Di xwendinê de, derketinê de, di hemî tiştî de, heme jara de. Yanî ez destpêka herekê keçika min ez kirima komînê de min got keça min ez sefê şeşa me tiştek min rîna te û bavê xwe çûna vê min ser ca got na yadê tu bi qasî wî ez a min ji ber got tu însan ke wayî tu dixwînî tu xwendeyî te hem ez jî em hemû xwendevan derxistin. Wê hêzê te de dît. Yanî gotem got mama wextê tu sefa şeşayê tu dersê camia didê min. Yanî tu jî hatî ez teşeceandim ez bûme serok em ketine vê de me sê çar lîcan girtin. Fetrekê jî ez bûme rêvebera xetê sê çar yanî du sal sê sal ez bûme îdara xeta vê dê em dijî xeta Sinceqê du bira mala gel çêbû. Yanî kêfa me hat me got elhemdulillah mala gel çêbû tenûrî me dewam kir du sal sê sal e yanî dil ji sê lijne me ya xedemî bûm ya tenduristî bûm ya eleqa ya silhê bûm dîsa zîya silhê me çik dikir bi îtîbar xibreta me piçikî dinyayê de Yanî hebû. te çawa karîbû di nava vê zehmetiyê de tu tu cihê xwe bigirî yanî tu te çawa meselen van zehmetiya çareser dikir zehmetî got. Na me zehmetî nedît ji ber ku em xwe di zehmetiyê de derbas bûn yanî çilo bijî me te me dît firseteke ji me re got îro hatiye destê me got em îstiqlal nekin em ê tê de dayîin. Bil'eks em ê xwe em ê vê firsetê istiqlal bikin yanî elhemdulillah weke gotî me yeqîn nedikir ku tiştek were destê jinê û wê jin qezenc bike. Em zanîbû ku îro ev firset ji destê me here em çûyîne. Yanî rastî jî tişkî gelkî xweş bû ku ino bilfi'l me yeqîn nedikir em zimanekî xwe kurdî biştexilin, em here derekî em serbest biştexilin, em here derekî em bê ku zila me îhtîramî zila me re em nabê zilam em lexû dikin. Bes yanî çilo Weke zilam hevîk hebe. Eywa zilam em berê digot ma tu çê kû dî tu çi dikî yanî sualeke bayê yanî Bêqîmet ji me re dikirin. Yanî em bêqîmet dikirin. Em niha nabêjin tu çi ku dê. Zanê çi karî dikim. Demê niha îro jinek jî sual dike wela jina te çû filan de dibêjî ez zanim çi dikê. Yanî sîqetek heye neqeba jin û mêr de. Wek hevîk heye îro. Ew jî elhemdulillah yanî ku gotî ew jî tişkî baş e gelekî ku ino zilam jî gihaye astekî ku ino mecal dayê de mesel wek heviyê pêr dimeşênê ne ew zilma berê ew fikra berê daîmen ino jinê kêm bibînê. Ino ketiya wê bawerî de ino jin dikarê her tiştî bike. Taban ekî de gelek cara heta caran ji pêşa balê xwe ve ji dibêjê dibêjê ez rast ez ne li mal im bes elhemdulillah ez hem tiştekî min li mal heye yanî karê me her du karê min jî dimeşênê xwe jî dimeşênê pişta min ji malê rast e yanî ev jî behorîke baş e xweş e gelkî jî yanî ino sîqetekê didê min bêhtir ez çik dim rast e barê min jî giran dike bes em ez bi qasî wî barê min elhemdulillah yanî. Belê ya dê îro Yek em kêfxweş bûn ku dayikeke weke te bi hêz, xwedî ked, xebat. Îro em dixwazin şîretekî ji bo kesên ku di di mezin dibin bi zimanê xwe. Cîlê niha. Cîlê niha, cîlê gotên. Em dixwazin şîretek weke Wala ez dibêjim şîretek, ez dibêjim ez dibêjim me cîlê niha ez dibêjim li welatê xwe xwedî derkevin. Ev firseteke, em dibêjin weke dibêjî tiştekî Xwedî Teala ji banî ji me re şiyandiye. Firseteke ku destê me de. Ev firset ji destê me herê em ê hezar salî paş de vegerin. Ez dibêjim cîlê niha ser fikira welat û ser hijêkirina welat û ser axa xwe pê ve girêdayî bin. Welatê derve ji me hor nabê ti cara pişt. Her em dibên reqemek. Her em dibêjin reqemek talî dibêjin win mihacir in, talî win dibêjin ê win yanî mesela çilo bîne te ti qîmetê me cemanî na. Em îro li nav erda xwe welatê xwe em bi qedr û qîmet in. Rast e belkî em weke gotî me zehmetî dît, bê kehrebe, bê av û bê xwarin me zalik jî ji me re xweştir ji welatê xerîbiyê ye. Bi keramettir e. Ez vê dibêjim. Ez dibêjim hêvî dikim yanî miletê me bere pişta xwe nede welatê xwe. Miletê ku 15 hezar şehîd û 25 hezar şehîd û 25 hezar şehîdê zindî tê de dayî ez dibêjim bere pişta xwe nedê de ew xiyaneteke mezin e li hemberê şehîda û ê ku xwîna şehîda ji bîra kê ew xiyaneteke herî meztir e. Û em fikra serok jî ji bîr nekin ku îro em gihanda vê astê muqabele bi kurdî me re bibe. Yanî em gelkî kêfxweş bûn îro ku em îro bi zimanê xwe em diştexilin. Yanî demê ku em diketine dewarekî de got gotina me bi erebî biştexil îhtîramê ji we re ew jî şe'bek e. Bes çilo bêjim heta ji heqê me jî bû ku em jî bi zimanê xwe hev dibene. Ez vê dibêjim ez hêvî dikim ku cîlê me ne cîlekî sersar bê, cîlekî bi umq tefkîr bi weke gotî bi bi efkarê serok çika wê bifikirê. Em dibînin îro kitêbê serok li dewletê dinyayê dibine mihadir û ê me li vê dem kitêba deynê wir em naxwîn. Rastî ez hêvî dikim ku hinek jî miletê me bi çekî li xwe vegerê û cîlê niha jî û hemî jî. Belê adê spas bo van nirxandina. Saeta we jî xweş tev deka. Ehla û sehla ser çava. Du her êşekî de û zehmetiyek heye hêz e. Temaşevanên me em niha jî dikêşin dawiya xeleka xwe, em bi hêvî ne ev xeleka me bi dilê we bê. Heta xelekeke din hûn bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Niha jî bi xatirê we.